Di gund de behsa te kirin, gotin tu tuxtur e. Wala tuxturî yanî haliyana tên yanî ew gemarek tevê çavê wan a. Em bi zimanê xwe derdixin ji wan re û yek bi xefirxanê û navê tên em bi destê me lê şifa ye wanî. Na dema em bêjin çavê kes heye tikî. Û tûz dikevê. Tûz dikevê, gemar dibê. Tên cem e. Tu bi zimanê xwe derdixê. Erê. Ne? Erê. Erê. Tu tenê li kesê din di gund de heye? Na wele kesê gund gund de tune. Berê gundî şên bû. Pênce mal bû. Mezin bû? Herek çû bajarekî rûniştin, talî jî bû herb bû sewaş gî çûn ew ra ba wa çû ew wa çû. Em niha çend heb gunda mane. Erê. Wanî. Gundê we xweş e? Gundê me xweş bû, berê xweş bû bes niha gî xerabe bû. Niha jî xweş e? Niha Dar jî xweş hene. e dîsa em çi bikin. Erê. Metê em gî behsa te got yek em bijîn dema çav gemar tûz dibe tu pajê. A didiyê çi bû? A didiya nav bê, xefirxane bê, însanekî bê hal bê, berê dixtor faydeyê nabînê. Ê tê cem e, destê me jê re dibe şifa. En jin tên? Jin tên lê zarokê xwe tînin tên. Na peya nên. Yani ey zarokê wan çê nabin tê ba te? Erê. Wî jê re dibin çi? Em jê re dibin tilisme. Tili? Tilisme em destê xwe bûyî Xwedê jê re mistidin. Tu çi dikî jê re? Mesela derman heye? A dua ke jê re dixwînin darê. Dua? Na gelek cara min dînê benik heye. Navê girê didin. Erê ew Ê te jî wayê? Em dixwazin tu behsa tuxturiyê xwe bikî. Tuxturê min ji te wanî ye yanî yek sê çar salan çikî di axirê zarê çê nabin a te dibê li boyî Xwedê me xulqopî vegirtî a wanî ye yanî. Yanî em ê zarokê kesî çê nebin tê ba te dibe me her ba meta helû tê. Belkî Xwedê teala şifa kê a wanî. Û tên zarokê wan dibin. Ê wele bû yek didine cih yan. Ji gund in ji derve gund? Dervê gund tên. Ji ku derê hatine? Û wele a ji ku de tên? A ji Bexdikê de tên, a ji Hilincê de tên, a ji Kobanê de tên, a ji Şêranê de tên, a wanî ye. Û zarok Xwedê zarok ve dide wan e? Zarokê xwe nexweş dikevin tên. Zarok dikevine tayê, ta digirin. Erê. Ê fayde nabe, derman dibirine tixtor fayde xwe tine. Wanî tilis bel bûyî Xwedê em werga çê bikin. Û tu cêr çi dikî zarok re? Zarokê hêsta wanî berdijenim a bi xwe ew. Heste? Çaxma. Yani tu agirî li ber wê zarokî çê dikê? Ew ê xwe pê. Ditirsê? Ditirsê darê. Ditirsê û rehet dibe.